من هەری پر ji Helbestkaran Bawer Kir. Berhema binavê min Herî Pirr ji Helbestkaran Bawer Kir a Özgür Doğa ji weşanên lîsê derket. Özgür Doğa bi helbesta xwe ya berxwêdêr da bêhêmayên xwe yên cihêreng ku bawerîyeke mezin dide mirovan, jiyaneke bêhempa pêşkêş dike. Helbestkar her di nava lêgerînekê da ye. Li evînê, li bawerîyê, li hêvîyê, li aşîtîyê, li jiyanên cihêreng digere. Wergera Helbestkar û romanûs Welat Dilken min Herî Pirr ji Helbestkaran Bawer Kir bû milkê Kurdî. Êvar hat, hûn Êvarê hatin sêla esmanî di destên we da, hûn çi bi xweşikî hatin? Bera, lo hûn çi xasî delalin? Êvar hat. Êvarê mihîneke reş xwe berda ber avê. Birqoneke, qey erê birqonek. Bi hatina wera bayekî berêvarî li rûyê min ket. Vê êvara qudretî hûn çi xasî xweş gobilîn. Ez xwe vedixwînime helbesta xwe. Dihayê. Pirtûk min Herî Pirr ji Helbestkaran Bawer Kir. Nivîskar Özgür Doğa. Weşanxane lîs.